Bi xwe ana ez ê çend penda bixwînim ji gotinên pêşiya yan pendên kurdî ez dikim ji vê pirtûka xwe bixwînim. Pendên kurdî sal 2014 de min çap kir. Min karîbû di 17 sala de 3400 gotinên pêşiya pendên kurdî bi hev daye. Ez ê ana ji wer sê pend yan çar penda belkî ez bixwînim bi şîrovekirina kulo sivik. Kurd dibêjin dostekî bi kêr çêtir e ji deh birayên bêxêr. Dostekî bi kêr, kesê bi kêr, kesê tiştê baş jê tê, ê alîkar be, gava tu dikeve teradhêjê. Gava tu dişkê, birîna te, şikenandina te dikire. Gava tu dikeve tengayakê, tengaya te fireh dike, ev dostê bi kêr e. Çima çêtir e ji deh birayên bêxêr? Gava ke ew dostê te yî bi kêr û baş hebe, ji te re bike û deh birayên te hebin, ew deh bira ti bêr, bêr yan xêr, ti bêr di wan de tune be, ew dostaya Ji wan deh biraya rast çêtir e û nêzîktir e û gavak te bikeve ew ê te rahêjî, ne ku deh birayên bêkêr yan bêxêr. Ya din kurd dibêjin di do bi hev re rast bin yê sisiya Xwedê ye. Têbê çima? Kî di do? Di zilam? Di xort yan di keç yan jin û mêr yan xweh û xweh yan xweh û bira? Na, negot. Gotî di do. Ev di dana kî bi? Nêr mê, nêr û nêr, mê û mê ki bi hev re rast bin. Ê çima sisiyê wan wê Xwedê bi? Ji ber ku wê Xwedê piştgirtiya wan bikire. Wê Xwedê karê wan saz bike, rast bike. Ji ber ku ew bi hevdû re rast in, yanî li pişt hevdû xincera li pişta hevdû naxin, hevdû rast bin, ji bo lê Xwedê bi wan re bû, karê wan wê serkeftî be. Ya din Kurd dibêjin dostê te û dijminê te zimanê te ye. Rast. Ev jî rast. Ji ber ku tu bi vî zimanê xwe tu kari gelekî dosta çêke û tu bi vî zimanê xwe jî kari gelekî dijmina çêke. Dêmek dostê te û dijminê te rast e zimanê te yî. Ji bo wilo divê yek li zimanê xwe miqate derkeve. Ya dawî kurd dibêjin ku di dua ji te re gotin ku mê te ne li serê te ye destê xwe bavêje ser serê xwe. Tu çima? Ma nizanim ku mê me di serê min de ye. Ew dibêje çi? Dibê di dua ji te re gotin ku mê te ne li ser serê te ye. Ya ne li serê te ye destê xwe bavêje ser serê xwe. Ev ne çîroka kum tenê ye. Na. Di doş der bêjin di tiştekî de tu şaş î, divê ku tu li xwe vegere. Tu ne ser eşk bê tu li ser tu wê gotina min û hew ez rast im. Na, li xwe vegere. Di duwaş der go ev riya tu tê dimeşê ne rêk durist e, divê ku tu li xwe vegere. Ev wateya veya ye. Wilo bi rengekî sana, bi rengekî hesan. Bi hêvî me ku pend jî li cem we hebin, li ba we hebin, hûn jî binivîsînin wek nivîsandin, pendî kurdî binivîsînin û ta careke din hûn bimînin di xweşiyê de. Silav û rêz.